Ji bo te wextê got te ji perwerda bi zimanekî derbasî perwerda bi zimanekî zimanê te nî dayikê. Ji bo te çi qesî kêfxweşî bû an jî hesteke çawa bû? Rojekê em li dibistanê bûn, em di refê erebî de bûn, wê çaxê me erebî dibir. Dema ku derbas bûn got şagirtên kurd ê ku dê dê û bavê wan kurd bin bera xwe bidin alîkê me wan bibin ji bo bi zimanê xwe bixwînin. Bi xwe ez gelekî kêf kêfxweş bûm û ez derketim yanî ez hisiyam ino wilo em serbest bûn ino bi zimanê xwe bixwîn û em nema me tirsî nemayê ino em bi zimanê xwe biaxivin. Rastî dema ku ez derbas bûyî zehmetî hebûn min nizanîbû ez kurdî binivîsim û ez bixwînim. Destpêkê di ewelî me tîpê kurdî dane me nakê. Min zanîbûm kurdî biaxivin lê min nizanîbû tîpê kurdî çi ne. Hatin dane me nakê yanî ji me re hêsan dikirin digot nefsa tîpê îngilîzî ne lê yê bi zimanê we bê û tîpne kurdî jî hene. Me fêrî wa tîpa kirin û em û min fêrî zimanê xwe yê kurdî kirin nivîsandinê jî û tîpne hebûn min nizanîbûm kurdî ye me fêrî wa jî kirin. Baş e ev xewn û xeyalên me bû bi rastî dema temenê we de bûn Ev tişt xewn bûn ji me re, ev tişt hesret bûn ji bo me. Em peyveke kurdî an jî tîpeke kurdî li ser dîwarekî binivîsînin, ew asta fêrkirinê jî tune bû, her wiha jî ew derfet jî ji pêşiya me nedihatin vekirin. Dema ku tu fêrî zimanê kurdî bû û zimanê dayikê, axaftin, nivîsandin em bêjin, ji bo te kêfxweşiyeke çawa bû Dilêr? Kêfxweşiya min di vê aliyê de gelekî kêfxweş bû. Min heta weke roja îro jî yanî kêfa min tê ku ez zimanê xwe dixwînim. Û gelek caran mirov in pirsê ji min dikin dibê tu kîja diçê kîja dibistanê dibê çima dibistana kurdî ya zimanê min e. Ji min re dibêjin me niha kê çima diçê zimanê kurdî me ne dibêjin tê îhtîraf pê nabî ez ez ji xwe re dibêjim yanî bê ku ji wan re bêjim ez nema munaqeşeyê bar dikim ez dibêjim ji xwe re ino zimanê min e û ez ê xwînim û ez dîsa jî dev jê naqerim û gelekî kêfa min jî zimanê kurdî re tê û zimanê min e jî. Nifşê ê herî bextewar em in ku min bi zimanê xwe niyê dayikê xwendiye. Em gelekî man sekin yanî baş e em ne li heqên li ser wê demê. Yanî tu yekser derbasî perwerdeyê zimanê kurdî bû? Em yekser. Te fêrî yanî derbasî dibistanên ê bi zimanê erebî nebû? Yanî sifa yekê di me zimanê xwe niyê dayikê me xwendiye. Baş e. Te çawa hestê xwe tanî ziman ji bo wan a? Bi rastî dema ku ji medreseyê vedigeriyam destpêkê min karê xwe malê datinî û piştre ez derketim kolanê li cem hevalê xwe. Bi rastî hevalên gelek hebûn diçûn medreseya erebî. Ji min digotin digot çima tu jî nayê min digot ez ti carê ji dev zimanê xwe bernadim û ez qet ji dev civaka xwe bernadim. Zimanê min zimanê dayika min e. We çilo li xwe qimîş kiriye û win ji dev zimanê xwe kurdî berdin. Û hestê min ji aliyê zimanê kurdî bi gelkî xweş bû û ti carê ji dev zimanê kurdî bernadim. Baş e. Refê şeşan jî ji xwe ew jî bawernameyê e. Ew pêleya wê na a serkeftinê çi qeyse bû? Min pileya sifa şeşa bi rastî min piçkî zehmetî pêr dît lê min elemeta xwe tam anî min sed sedî anî. Û ya nihan? Ya niha min 96 anî. Bijî ji te re hûn her hebin. Bi rastî îro ez kêfxweş im. Yanî çar ciwan, çar şagirtên bedew, her wiha jî bawernameyên wa bi zimanê kurdî cihê kêfxweşiyê ji bo me.